Ji xwe bitole ser asta Bakur Rojhilata Sûrî hatiye lidarxistin. Tîmekî me ji bajara Hesekê, ji kantona Qamişlo, ji bajara Reqayê, ji kantona Firatê û kantona Tebqayê li vê derê amade ne. Ev hemû tîm wê ser asta du rojan bilîzin. Di her rojekê de li ser asta du rojan ema di her rojekê de her tîmek wê di leba em dikan di lîstoka bilîze. Yanî her roj wê çar ferîq li beramberî hev bilîzin. Bi giştî butole wê ser asta du roja bê, îro roja yekem e, siba di roja duyemîn de wê were diyarkirin tabî li ji ber ku di vê butolê de me bal kişandî ser muntexebat yanî dewriya muntexebata ye. Di vê derê de wê sibe diyar diyar bibe tîmên ku werin bi ser yanî bi ser bikevin pîrozkirina hemû tîman sibe de li vê derê li bajara Reqayê di heman demê de em dikarin vê jî bêjin pîrozkirina hemû tîman vê carê jî wê wisa be. Em ê bal bikişînin ser asta yekem û duyem û siyem û di heman demê de ji bo em moralekê jî bidin hemû tîmên yanî ger bin bikevin an bi ser bikevin jî hatiye amadekirin ji bo hemû tîmên ku muşereke kirine ango hemû jinên ciwanê ku di vê lîstikê de cihê xwe bigirin wê hemû werin pîrozkirin.